Merheba hevalno. Hûn bi xêr hatin. Ez ê îro behsa rastiya mîteolojî û têkiliya wan ya bi me kurdan re bikim. Gotina xwe ya dawî li destpêkê bêjim. Ez dibêjim mîteolojiyên me kurdan nînin. Yanî li gor wateya halê hazir li vê bêjeyê hatî barkirin, mîteolojiyê me kurdan nînin. Ji bo vê nêrînê hin camêrên pir heş gotina Kurd û Kurdistanê ya belaş dikin ema ya belaş dikin û ji bo Kurd û Kurdistanê mûyek ya pora xwe jî nadin, radibin pêdarê û dibêjin ev neheqî ye, heqaret e. Qey em miletek ewqas bêra û qelb in? Bi ya wan gelên xwe yê mîtolojî leheng, esîl û bi ra ne, tersî wê jî tirsonek, qelb û bejik in. Bi qasî 20 deqeyan cihê xwe xweş bikin û ji dil guhdar bikin. Ez ê ji we re behsa çîroka derketina mîtîolojiyan û têkiliyan wa ya bi me kurdan re bikim. Vê li cihekî qeyd bikin. Sêhra mîtîolojiyan di çîroka Mîtra de veşartiye. Min ji beriya vê di derheqê rastiya Mîtra de du vîdeo behr kirine. Pêşniyara min Heke hûn wan vîdeoyan baş guhdar bikin, hûn ê vê dabaşê baştir fêhm bikin. Em dest pê bikin. Tê gotin yanî ya halê hazir wekû rastiya giştî tê qebûlkirin. Bêjeya mîtyolojî ji hevgihandina mîtosa bi yewnanî tê wateya gotin û çêrokê û logosa tê wateya bi aqil têgihiştinê pêk hatiye. Min gotiya, Îro tiştên pêwîst e li dawî bêjim, ez ê li destpêkê bêjim. Ji bo min rastiya logos bi nîqaş e û em niha wê deynin aliyekî. Ama mît Ne yewnanî ye û xas û xurrî kurdî ye. Ê baş e. Pasartî kîjan rastiyê em vê îdiaya mezin dikin û delîlên me yê zanistî çi nin? Destpêkê em vê safî bikin û sohbeta xwe bidomîn. Me gotibî raza rastiya mîtîolojiyan di navê Mîtra de veşartiye. Niha ez ê bi pergala rabir re kilîleyên radengên bêjeyên mît pêk tînin vekim û piştre rayê jî lê zêde bikim û hingê em ê bizanibin mît, mîtra wekû etîmolojîk aydê kîjan zimanî ye. Em di ekranê de jî binivîsin, Mît, M-I-T, Mît. Mêya di alfabaya tirkî de weko me tê zanîn, di alfabaya kurdî de mê ye. Mê navend mirov sembolîze dike. Î dengdara aydiyetê, tî çalekî. Encame çalekiya aydê mê navend mirov. Em rayê jî lê zêde bikin, dibe çalekiya aydê mirov ya ra. Yanî ya ewil, ya esîl, ya orjînal. Aha ew mîtosa navdar ya dulxwede yewnanî pênaseya wê ev e û tê vê wateyê. Bi kurdî ye û tê wateya çalekiya aydê mirov. Yanî komanîbîna ra, ewil û pîroz. Bihizirin. Ji çalakiya civakbîna destpêkê pîroztir tiştek heye? Û ev ewil. û çalekî aydê şerefa me Kurda ye. Ne bi wateya tê zanîn têkiliyek ya wê bi dîn re heye û ne jî bi şer û cengan re. Navê çalekiya civakîbîna ewil û esîl ya mirovtiyê ye û bi kurdî. Piştî zelam bi zeka analîtîk xwe gihand pergala hiyerarşiyê li dijî şehristaniyeta zemanê ber penîr ku sazker û rêvebirên wê sitiyê kurd bîn û di pergala wan de çînvantî tune bî, bi 1001 hîle û pîleyan du şoreş pêk anîn û nirxê wan yên berhemên milyonan sal talan kirin û şehristaniyeta niha talanker li ser wan nirx û gotinan ava kir. Her dibêjim û li vê dê dubarekirinê de feyde dibînim. Şehristaniyeta çînvan ne xuliqkar e, ne afirandvan e. Heke rast were lêkolînkirin ya were dîtin, xuliqkartiya wan ya peyvekî bêjeyekî, gotinekî saz bikin jî nîne. Peyv û zimanê şehristaniyeta zemanê berpanîr wekî heyî talan kirin, hin dûvik-mivik bi wan vekirin û wateyên li gor feydeya çînvantiya xwe lê bar kirin. Mesele ji vê dê pêk tê. Zîgurat, Apsu, Ur, Uruk, Gilgamêş, Babîl, Lord, Lady, Sitî, Kongre, Komonîst, Rayê Misrî, Zeusê Grekî, Allahê Ereb, Elohîmê Îbranî, Elahayê Aramî, Alim, Adil hemî kurdî ne. Hemî bi kurdî ne. Yên bikaribin di zimanên mijara gotinê de ji van bêjeyên dil xwe de dîrok, çêrok û serpêhatiya bi çînkirina toxmê mirov li wan hatî barkirin re secereyek etîmolojîk peyda bikin, bila kerem bikin bêjin û nêrîna min vala derxînin. Heke hin mirovên zane derketin û ev nêrîna min bi rêbazên zanistî vala derxistin, ez ê di hizûra we de ez di hizûra we de soz didim lêborînê bixwazim û carek din wek ku rewşenbîr dernekevim pêşberî mirov. Bi vî keysî vê jî bêjim. Yanî daxwazeke min a wisa jî heye, dost û hevalên di mijara rayên bêjeyan de yanî etîmolojiyê de lêkolînên wan heyîn, zanînên xwe di beşa şîrove ya vîdeoyê de binivîsin ez ê şa û keyfxweş bibim û yê alîkariyekî mezin bi me re bikin. Ji bo dabaşa me baştir û bi delîl û tespît were fêhmkirin, ez ê weko cewher naveroka çend mîtolojiyên weko mîtên vejîn û qehremantiya gelê qedîm tên qebûlkirin vebêjim. Em ji Sûmeriya dest pê bikin. Ji ber ku halê hazir belgeyên nivîskî yên herî kevin yên Sûmeriyan e. Sê mîtolojiyên navdar yên Sûmeriyan hene û mijara her sêyan jî şerê bi me Kurdan re ye. Şerê Xwedayê Qurnas Enkî û Kur. Nînûrta û Asak û Gilgamêş û Xanbaba. Min di vîdeoya ji beriya vê ya bi navê Rayên Bêjeya Kurd û Kurdistanê de behsa şerê Enkî û Kur kiribî û dubare nakim. Hevalên bixwazin dikarin li wê vîdeoyê temaşe bikin. Yên eleqeder dizanin, yanî yên kêmek mîtolojî, dîn, dîrok tevlî hev kirîn baş dizanin. Mîtolojiya herî navdar ya Sumeran destana Gilgamêş e. Ev destan ji beriya mîladê 21 sedsalî pêk hatiye. Bi kurtî dabaşa destanê ev e. Sê qerekterên sereke yên destanê hene. Yek. Gilgamêş ji siya du xweda û ji siya yek mirov, qiralê bajarê Îroqê û kesek zalim û dijminê jina ye. Karê herî têde hosta bi darê zorê destavêtina jinên ehlê bajarê xwe ye. Karakterê duyemîn jî Şamhat e. Yan jî di hêncê deran de bi navê Namtara derbas dibe. Jinek spehî û jêhatî ye, ji welatê Arata yanî ji serheda me ya niha hatiye talankirin û sermeleka perestgeha Înana ye. Û yê û yê siyemîn jî yanî karakterê siyemîn jî Enkîdu e. Enkîdu xweşmêrek mezin yê welatê Kurdistanê ye. Îhtîmalek mezin yan jî îhtîmal heye serdarek jî be. Yanî di asta leşkerî de serdarek bi hêz be. Di destanê de yan jî di mîtolojiyê de weke heywan filan tê behskirin ew virekî mezin. Yanî bi daxwaza Gilgamêş hemwelatiya wî yanî hemwelatiya Enkîdu ji ber ku Şam hat jî û Enkîdu jî ji Kurdistanê ne. Hemwelatiya wî diçe pêre têkiliyên hêstî ava dike, wî dixapîne û dibe xiyanetê. Peyva xiyanet bi kar tînim ji ber ku di navbera Kurdistan û Sumer de şer û têkoşînek bê eman heye. Enkîdu û Gilgamêş êdî hevre ne, dost in. Bi hev re şerê gayê esmanî dikin. Vê mesela şerê ga û zelamê hêzdar li cihekî qeyd bikin. Di sêrî de Mîtra û di hemî mîtolojiyên qedîm de ev şer heye. Şerê ga û zelamê bihêz. Razek raza Raza, dîrok, çîrok û serpêhatiya me kurdan di van şeran de veşartiye. Esil ya şerê şehristaniyeta zemanê berpenîr û şehristaniyeta çînvan sempolîze dike, şerê ga û zelamê bihêz e. Ev geya di alfabaya tirkî de Di alfabaya kurdî de gaye û hêzê sembolîze dike. Dîsa bi alîkariya Enkîdo meşhûr e, Gilgamêş êrîşî Kurdistanê dike û Humbaba dikuje. Îhtîmalek mezin navê wî Xambav e û serhengê hêza parastina Kurdistanê ye. Heta bi destanê re derbas dibe, Gilgamêş dibêje ev mirovek heyf e, em nekujin, esîr bikin. Ema Enkîdu qebîl nake û dikuje. Aha, rayê xiyaneta Kurdan ji vê dê dest pê dike. Ji ber wê ye xiyanet li welatê me ev qas kuhne û hosta ye. Û wekî banevankê dikare bikeve hemî rengan de. Xiyanet hemsalê şehristaniyeta çînvan e û berhemek sereke ya vê pergalê ye. Ev pergal bê xayîn nikare xwe bidomîne. Ji ber ku firşkê wê ji xiyanetê ye. Xiyaneta herî mezin ew ê li mirovtiyê kiriye. Vê ti carî ji bîr nekin. Mexlûqatê xayîn ji beriya xiyanetê qebîl bike wijdan û exlaqê xwe qetil dike. Û taybetiyek din jî ya wan heye. Ji kombîna hemî dijminatiyan zêdetir ji gelê xwe nefret dikin. Û ev nefret jî ji mezintiya gunehê kirîn tê. Gunehekî mezin pêk anîne. Gunehê wan mezin e. Em vegerin mîtyolojiyên xwe. Piştî pergala desthilatdar ya Sumer mesela xwe ya bi welatê Kurdistanê bi qewlê wan diyarê miriyan re. bi kuştina Xanbav çareser dikin, îhtiyaciyeke wan bi Enkîduyê li ser xwe çûyî namîne. Eynî weke xayînên niha sîstem hemî derfeta ji we re pêşkêş dike, ew jî bi awayekî pir mezin ser xwe diçin, ema rojekî dema îhtiyaca sîstemê bi we namîne, we dikujin. Ev ê ev ji Enkîdu dest pê dike. Yanî halê hazir bi qasî çîroka em dizanin. Qismê mayî yê mîtolojiyê bi çîroka lêgerîna bêmirtiya bêmirintiya Gilgameş didome. Dîsa di Sumeran de şerê xwedayê şer û şefayê Nînurta û Asaqa Kurd heye. Asaq. Dema min destpêkê navê Asaq seh kirî qet bala min nekişandibî. Piştî min kilîleyên radengan vekirin êdî min dizanî Asaq tê wateya hêza parastinê û navek mê ye. Qewlek wisa di kurdî de heye. Navên bi ayê dest pê dikin û bi ayê xilas dibin hemî mê ne. Bi qewlên Sumeran şerê Asaq û kurê Enlîl Nînurta şerê qenciyê qenciyê yê li dijî kaosê sembolîze dike. Yanî em kurd kaosa pêş pergala çînvan in û ev rast e. Em kaosa pergala çînvan in. Ji destpêkê heta bi roja me. Qey di roja me de jî ne wisa ye. Cewherê mîtîyolojî bi vî awayî ye. Asax ji bin erdê derdikeve û nexweşiyên vegir û kaosê li dinyayê belav dike. Artêşekî ji kuçan û ji teyrên anzo çêdike û wan berdide xwedayên pergala çînvan. Yanî çîna serdest. Bi qewlê serdestan, li dijî vê kaosê xwedayê Lageş û Nîpor, lehengê welatê Sumer, kurê Enlîl, Nînurta, bi desteka dayika xwe Nînhorsaq dikeve tevgerê. Ev Nînhorsaq jî hêjayî lêkolînê ye. Gelo li vê dê rola Enkîdo dileyîzê? Nizanim. Ji ber ku kurdîtiya wê jî mîsoger e. Li aliyê din di destanê de yanî di mîtolojiyê de kesek bi navê Şarorê Şaror heye. Şaror casûsê Nînurta ye û ew mîsoger Enkîduyê vê mîtolojiyê ye. Di encam de bi xêra aqlê Nînhorsaq û xiyaneta Şaror, Nînorta Asaq bi bin têxe û têk dibe. Em çend gotinan li ser mîtolojiya vejîna Babîl Enûma Elî jî bêjin û derbas bibin. Ev mîtolojî yanî Enûma Elîş piştî destana Gilgamêş hezar salan derbazî nivîsandinê bîye. Ema di eslê xwe de berdewamiya edetên mîtolojiyên Sumer e. Yanî hin nav mav hatibû guhertin jî zêde ferqa wan nake. Yanî cewherê çêrokî wisa ye. Ji beriya her tiştî xwedayê ava şîrîn, Apsu, û sitiya ava şûr Tiamat hebîn. Ji hevjîntiya van her duan xwedayên bi navê Anşar û Kîşar yanî bi qewlê Sumeran An û Enkî çêdibin. Xwedayên ciwan qerebalixê dikin û Apsu aciz dikin. Apsu dixwaze ji ber vê Apsu dixwaze ew bikuje. Ema An qebîl nake û Apsu dikuje. Yanî Anşar bi devoka Babîlan Apsu dikuje. Hevjîna Apsu, Tiamat, ji bo heyfa hevjînê xwe rake artêşekî ji dêwan çêdike û kesek bi navê Kîngu jî dike serhengê artêşa xwe. Werhasil şerê Mardûkê qehreman û Tiamatê dest pê dike, Tiamat di şer de tê kuştin û Mardûk. Bedena wê têxe du qet pê erd û ezman ava dike. Û bi hêstirên çavên wê jî Dîcle û Firat diherikîne û bi xwîna Serheng Kîngo jî mirovan dixuliqîne. Bi vî awayî felekê ava dike. Marduk felekê ava dike. Yani dinya me, kosmosê ava dike. Di wergera nivîsên Sumer de Apsu weke ava şîrîn hatiye wergerandin. Ama ev ev werger şaş e. Ne ava şîrîn, ava pîroz e. Apsu tê wateya ava pîroz û kurdî ye. Tiyamat jî bi kurdî ye û sitiya welatê ava pîroz e. Ev mîtyolojî jî çêroka şerê kurdan û serdestên dewletvan vedibêje. Vê jî bêjim, Babîlî ji Sumeran pir biwijdantir in. Yanî li gora ji gora em ji çêrokê mîtyolojiyên wan fêhm dikin. Babîliyan jî bi pêşvanên xwe re şer kirine. Ema qet nebîne Qet ema qet nebe wekî Sumeran fatis nekirine. Hebe, tinebe ev Sumer li ser bergeşa me Kurdan û bi nanê me mezin bîne. Û diziya herî mezin wan ji me kiriye. Sebebê ev qas fatisvantî û dijminatiya we ya mezin îhtîmalek mezin ji vê dê tê. Min dixwest ji Îsîs Osîrîsê Misrê û ji Îlyadaya Girekiyan jî çend mînaka bidim. Ema ji bo vîdeo zêde dirêj nebe û û hem jî bawerim mînakên hatîn dayîn têra vegotina merema me dikin, vegotina mîtyolojiyan li vê dê bi encam dikin. Ji xwe dubarekirina hev in Zeman û mekan were guhertin jî di navbera wan de pêşbirgek ya alê heye. Enkî û Gilgamêş Enkî û Gilgamêşê Sumerî li Babîl Marduk e, li Misrê Osîrîs, Şat û Horoz e û li Girekê jî Aşîl e. Di Mîtra de ew zelamê bihêz yê şerê ga dike ye. Yanî Enkî, Enkîyê Misrî, ew zelamê di Mîtra de li gayekî siwar û hewl dide ga bikuje heman kes in, heman aqil e, heman zêhniyet e. û berdewamiya heman şehristaniyetê ne. Ev ne kes in, kesîtî ne, zîhniyetek e. Li dijî pergala civaka azad pergal û zîhniyeta şehristaniyeta çînval temsîl dikin. Li Sumer, Kur, Ereşxîgal û li girek Parîs Helena direvîne û dil xwe de qehreman Enkî û Aşîl ji bo wan xilas bikin şer dest pê dike. Cewherê meseleya ev qas heyhedan, qir û qiyamet, şer û ceng ev e. Nirxên mirovbîyînê yên mirovtiyê di encama keda bi milyon sal de berhev kirîn, di şehristaniyeta zemanê ber penîr de û bi aqil û jêhatina dapîr û bapîrên me kurdan hatîn avakirin, bi 1001 xap û hîleyan talan kirin, dizîn û pê pergala çînvan ava kirin. Ji bo dizî û virên xwe yên serdestiyê bi mirovtiya bindest bidin qebûlkirin, bi rêya mîtyolojî, dîn û piştre jî felsefe û zanistê kirasên îmgeyî li wan kirin û wekî ev nirx xuliqandinên wan nin pêşkêşî mirovtiyê kirin. Ev toqa ne'letê bi vî awayî li stûyê mirovtiyê alandin. û hemî hucreyên me bi vî awayî esîr kirin. Ew mêyên navdar yê di navbera Înana û Enkî de bîn mijara aha ev nirx in. Gotina dizan ji hev dizîn li vê dê tam li cihê xwe dirûnîn. Yanî bi vegotinek din ew nirx û çalakiyên sadece ji bo xizmeta mirovbûyînê dapîrên me yên sitî ava kirîn, di destê zelamê serdest de vegera hêza serdest ya xwedayî, şer, qirkirin, talan û ji bo vê bi mirovtiyê bidin xwarin, kirasên mîtolojî û dîn li xwe kirin. Bifikirin, derdê xwedayên Sumer yê bi me Kurdan re çi ye? Çima evqas me aciz in? Çima me ewqas dehbe, dêw, nizanim diyarê miriya çi pênase dikin? Çima heyîna xwe li ser tinebîna me ava kirine? Dema mirov bi çahvek zanistî zîhniyeta desthilatdarên Sumer çareser dike, rehmetê li qertqurta Firdewsiyê parsek û tirkên bêjik bejik dixwîne. Lê anîna diyarê miriyan, dêwên dêwên hewl didin dinyayê xira bikin, artêşa keviran û wekî din bi me kir. Gotina Pêşeng Apo ya dibêje dîrok di roja me de û em di destpêka dîrokê de veşartîne, çiqas jî li vê dê dirûnê. Qet hûn hizirîne çima serolên mîtolojiyên xelkê xwedayên xwe yê hêzên ser xwezayê re ne? Bi pifkirinekiya wan perdeya esmanan diqetê û serolê mîtolojiya me mirovek hêsinkar e û çeka wî çarkûçkêk yê hedadiyê ye. Çalekî û kirinên Nirx û qîmetên xwezayî û pir normal yê dapîrên me yên sitî sadece ji bo xizmeta mirovbûyînê li mezra Buhta ava kirîn, li çola Sumeran vegerandin zîgurata xwedayên qral, ilmê rahibê hîlekar û şûrê destê serhengê qirkin û navê wê jî kirin mîtîolojî. Di dîroka mirovtiyê de navê zanista viran mîtîolojî ye. Yanî mîtîolojî zanista vira ye. Evî mîsûger û qet'î dibêje. Ez dixwazim bi gotinek ya Pêşeng Apo dawî li vê dabaşê bînim. Pêşeng Apo dibêje, Nebêjin mîtîolojî û derbas nebin. Raza rastiya dîrokî ya me Kurdan di kilîleyên van bêjeyên weko mîtîolojî tên binavkirin de veşartiye. Li ser pêşniyara dost û hevalek hêja, vîdeoya were ez ê li ser dîn çêkim. Dîn. Dîn çi ye? Heta bi vîdeoya dîn bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.